Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyîp Erdogan daxwaza dirêjkirina heyamê mayîna serbazên artêşa welatê xwe li Başûr û Rojavayê Kurdistanê dike. Ev yek ji Parlemana welatê xwe xwastiye ku bo 3 salên din jî vê heyamê dirêj bike wate mayîna hêzên artêşê li Dersînor. Di tezkereyê de rewşa heyî ya ku li Iraq û Sûriyê weke gefa ewlekariya niştîmanî ji bo Tirkiye hatiye binavkirin û têda tê gotin, li sînorên bejayî yên herêmên cîranê Başûrê Tirkiyeyê berdewambûna gefa terorê û nebûna aramiyê ji bo ewlehiya niştîmanî gefan pêktîne. Di tezkereyê de her wiha hatiye destnîşankirin ku pekekê ragihandibû ku şerê çekdarî rawestandiye wekî armanca mayîna leşkerî dihate nîşandan tê gotin, hewlên cudaxwaz yên li ser bingeha etnîkî û aştiya herêmî û rasteraz jî gefan li aramî û ewlehiya welatê me dike. Di beşa derbarê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê de jî amaje bi peya dê û yepegê hatiye kirin û têda dibêje peya dê û yepege ji ber rojeva xwe ya cudaxwaz û dabeşker hewl didin ku pêşketina pêvajoya avakirina aramiyê li vî welatî asteng bikin. Di tezkerê de Serokkotiya Komarê Tirkiyeyê hatiye diyarkirin ku li ser daxwaza rêveberiya Sûriyê divê ku xebatên navdewletî yên ji bo pêşxistina derfet û şiyanên wî welatî li dijî terorê bêne piştgirîkirin. Her di tezkereyê de amaje bi vê yekê jî hatiye dayîn ku biryara Encûmena Asayişê ya netewên yekbûyî ya li ser rêzgirtina li yekparçeyî û serweriya Iraq û Sûriyê û banga netewên yekbûyî ji bo têkoşîna dijî Daişê û rêxistinên bi vê rengî tedbîrên pêwîst bigirin ber xwe.